Akrê bajarekê zengîn e li cihên geştyarî. Havîngeha Sîpey jî kevintirîn havîngeha Akrê ye û bigire parêzgeha Dihokê. Mêjûya wê dizivirî teve bû sala 1954 ê dema ji layê deverdarê Akrê wî serdemî Şakir Fetah hatiye dirustkirin. Lêre bûye jêderê jiyana çendîn gencên bajêrê Akrê. Wî dibînî hel li mefreq û sîpeye to tu digehe sîpey xelkekî zûr e herîkî tiştekî difiroşî dibixwe û xelkekî feqîr e wek sîpeş gelek mehelotê tê de hemû mê donoyne serê wek wek nisbet dene me ne wek ku bîjî kirê bît nexêr digel mecmûe ku zûr ya kargêra ya amila. Sîpe bûye jêderekê baş bo dabînkirina delîvên karî bo jimareka welatiyên Akrê. Her li derwazeya Sîpey heta digehiye nava havîngehê, dukan û xaringeh û cihên firotina kelûpel û berhemên navxweyî ne. Lêre çendîn genc debara jiyana xwe bi vî karey dabîn dikin. Teqrîben nêzîkî 50 genca li Akrê Sîpey li vê şûlê ve jîn. Yanî malê teyn bi avê ve jîn. Avê kirê xwe didin. Yanî em destxweşiya hikûmetê bikin em hez bikin projeyê xwe mezin bikin. Yan ku wekî dewletê dîke çi li me û bajarê dîke kêmtir nîne. Yan ku em ê mistewilî şûlê dimestirîn. Enwer welatiyekê Akrê ye. Çendîn sal e karê firotina qehwê diket. Ew li rojên eynî ji ber qelebalixiya geştiyaran qesta havîngeha Sîpey diket û debara jiyana xwe bi firotina qehwê dabîn diket. Xwedê bi nisbet min ez qewî mistemir nahêm ket ke hindek ca têm û kesî ji min ariz niye gel min çunku tişteke folklor e û kelepûr e û yanî şanaziye bû welatê me yanî alem gelek tê sehkê bîşte heve tiştekê meselê bêgê hey bîşte wela Sûriye ya hey hey bîşte wela mesel Mîsir hey Bexda hey hindek zanim ewan tiştan e a yanî bo me baş e rastî xasle bo welatê me ev tişteke hebîtin baş e. Sereray hebûna çendîn cihên geştyarî li Akrê, belê kertê geştyarî li vî bajarî wekû pêtivî niye û çendîn kêm û kasî hene, ji wana nebûna şarên yariyan û mol û parkên mezin, eve jî rêgir in bo maneva geştyaran li demên zêdetir li vî bajarî. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.